جرێباز FM دەم باش فەرمونون بۆ گەڕەکانوچیان دەست پێکێدا گرنگترین سەرنوچە. کوردستانی ڕوودا و گروپên çekdar li Efrînê êrişî mala welatiyekî sivîl kirin. Çekdarên PYD girtin ser mala Hisên Musa Elferec Elo. Hevdîtin di navbera PYD û rejîma Sûriyê de hatin encamdan. Dubare silav. Teqînek li Efrîna Rojavayê Kurdistanê Rûda û tenê ziyan madî bûn. Ji derekî taybet dazanîn ku roja duşemê teqînek li navenda bajarê Efrînê li hember dezgeha belavkirina Şekir û Xazê li ser rêya Raco Rûda tenê ziyan madî bûn. Li gorî ji derê teqîn encama bombeyeke çandî bû. Roj bi roj êş û azarên derbiderên Efrînê yên ku li gundewarê Helebê dimînin bêhtir dibin bi taybet bi hatina werzê zivistanê û barîna baranê û hatina lehiyan bi ser wan de. Li gorî zanyariyan ku ji ber barîna baraneke bihêz lehiyek bihêz li konên derbiderên Efrînê li gundewarê Helebê xiste encam de ziyanên mezin gihiştin konên wan derbideran. Li gorî wêne û vîdyoyên ku lê ser malperên civakî hatine belavkirin ew derbider di rewşeke gelek xerab de dijîn. Hevdemî hatina baran û lehiyê ku kon û malên wan dibin baranê demane. Piştî êrîşa grûpên çekdar û artêşa Tirkiye li ser Efrîna Kurdistana Sûriyê bi hezaran ji xelka Efrînê derbider bûn berev gundewarê Helebê û li her yek ji kampa Fafîn û Hirêtan û hejmarek gundên gundewarê Helebê hatine belavkirin. Her li Efrîna Rojavayê Kurdistanê dimînin ku grûpên çekdar li Efrînê êrîşî mala welatiyekî sivîl kirin û bêdarê zorê bac li ser wî ferz kirin. Li gorî zanyariyên taybet ku grûpeke çekdar êrîşî malbata Osman li gundê Guryajor ya bi ser devera Raco kirin û bêdarê zorê heft tenekeyên zeytûnan ji wî malbatê stendin. Ev necareyekî ye ku grûpên çekdar li Efrînê gundewarê wê êrîşî malên xelkê dikin û bacan li ser wan ferz dikin. Çekdarên PYD girtin ser mala Hisên Musa Elo welatiyê gundê Dikok li gundewarê bajarê Dirbêsiyê. Bi mebesta neçarkirina her du zarokên wî ji bo leşkeriya neçar. Ji derekî nêzik ji malbata wan eşkere kir ku PYD bi guleyan êrîşî mala wan kiriye û di encam de kurekî Hisên Musa bi navê Yusuf Hisên Musa birîndar bûye. Niha jî di nexweşxaneyekê de ye. Ciwanê bi navê Yusuf Hisên Musa Elo 30 salê ye, xêzandar e û bavê du zaroka ye. PYD xwestibû bi darê zoreyî bibe leşkeriya xwe ya neçar. Di çend rojên borî de hevdîtin navbera PYD û rejîma Sûriyê de hatine encamdan û weke pêşkêşkirina niyazên baş ji rejîma Esed re PYD 20 çekdar ji girtiyên rejîmê ji zindanên xwe serbest berdan. Hevdemî hevdîtinan di navbera her du aliyan de PYD hejmarek girtiyên rejîmê ji zindanên xwe serbest berdan. Jêderna nêzîkî rejîma Sûriyê doh eşkere kir ku wek gaveke niyazpakiyê beramberî rejîma Esed piştî hin hevdîtinan ku di çend rojên bihûrî de hatine encamdan istixbaratên PYD hejmarek girtiyên leşkeriyên rejîmê li bajarê Qamişlo ji zindanên xwe serbest berdan. Heman jêderan ji malpera Basî News re eşkere kir ku ew girtî yên hêzên berevaniya xweser yê ser bi rejîma Esed vene û hejmara wan 20 çekdar bû. Laliyekî din jêdereke ser bi PYD ve roja duşema borî eşkere kirbû ku hevdîtina PYD û rejîma Sûriyê derbarê gefên Tirkiye bi êrişî rojhilatî Feratê ango deverên Kurdistana Sûriyê bi ser piriştiya Rûsya û Îranê hatine encamdan. Jêdere ku nixwest navê wê were eşkerekirin ji Basî News re tekez kir ku rejîma Sûriyê ji PYD xwestiye ku hemî deverên Kurdistana Sûriyê radestî wê bike beramberî ku rejîm rêl berderbasbûna Tirkiye bo deverên Kurdî bike. Serbar kir ku rejîma Sûriyê bi tundî daxwaz kiriye wekû binav kir desilatdariya niştimanî li Bakurê Sûriyê vegerîne jêr kontrola xwe û cardî sazî û desilatdariya rêveberî û ewlehî û leşkerî yên rejîmê vegerin wekberê wekû çawa beriya şoreşa Sûriyê. Hevdemî wê yekê di berdewamiya pêwendiyan de navbera çekdarên YPG yên ser bi PYD ve çekdarên rejîmê sîxoriya wê li çar goşeyên ewlekarî li bajarê Qamişlo û Hesekê û xalên hevdîtinê li gundewarê Helebê
di her du rojên borî de desthilatdariya rejima Esed roja yekşemaborî li bajarê Qamişlo xwe pêşandanek birêkxistin kir, destwerdana Tirkiye li bakurî Sûriyê wekû rejim dibêje şermezar kir. Li gorî jêderên xwecihî ji Qamişlo xwe pêşandana alîgirên rejimê ji taxa Tay tafilkeya Sebab Herat ya navanda bajêr birêve çû. Başdaran wêneyên Esed û alaya behsa Sûrî û sloganên na ji destwerdana Tirkiye di Sûriyê de û miletê Sûriyê tevyekin hildan. Di çend rojên borî de Amerîka xwest rêkeftinekê navbera tevdem û enekesê de encam bide. Di nav de derbasbûna leşkerê roj û hemahengiyeke ku her du hêzên Kurdistana Sûriyê dibin siya projeyeke Amerîkî de bike û rê li ber gefên Erdogan bigire, wekû hin berpirsên Amerîkî eşkere kirin. Lê serkirdeyetiya PYD ew projeya yekrêziya mala Kurdî red kir. Tabuan danûstandinan red kir. Niha berê xwedaya rejimê da ku rêkeftinan pêre bike û qelen jî dê di rojên bên de were eşkere kirin. مالپەرا باس نیوز لەسەر زارێژێ دەرەکی بەرپرسیار ژنەڤا پێدێ بەلاف کور و گوت کۆ رووسیە دەستپێشخەریەک لە بەردەستێ پێدێدانیە و لە گۆری دەستپێشخەریە چەکدارên rejima Esed wê li ser snorên Tirkiye belav bibin û lê hemberda wê pêdê wê deverê radestî rejima Esed bike. Jêderekî berpirsiyar ji nava PYD eşkere kir ku Rûsya pêşniyara belavbûna çekdarên rejima Esed li ser snorê Rojavayê Kurdistanê û Tirkiye kiriye. Malpera Bas News li serzarê jêderekî berpirsiyar ji nava PYD belav kir û got ku wî jêderî navaroka destpêşxeriya Rûsya ji bo PYD eşkere kir û li gorî pêşniyarê belavbûna çekdarên ser bi rejima Esed vene li ser sînorê Tirkiye ew jî da ku Tirkiye derbasî nava xaka Sûriyê nebe. Wî jêderê berpirsiyar got ku Rûsya daxwaz ji PYD kir ku deverên Erebiyên dibin kontrola çekdarên Qesede de li dêra Zorê û Reqqa û Hesekê radestî rejima Esed bikin û li hember de rejima Esed wê çekdarên xwe bişîne ser sînorê Tirkiye. Herwiha wî jêderî got ku yek ji xalên destpêşxeriya Rûsya mana çekdarên ser bi PYD ve li deverên Kurdî bû. Rejima Esed û PYD wê bi hevbeşî deverên Kurdistanî birêve bibin. Wî jêderê berpirsiyar dezanîn ku PYD destpêşxeriya Rûsya red kir û tekezî li ser berdewambûna danûstandinan li gel rejima Esed kir, da ku tevaya dosyeyan yên taybet bi Rojhilatê Çemê Feratê gotûbêj bikin. Malpera naborî betir eşkere kir û got ku wî jêderê PYD gotiye ku hemahengî navbera Rûsya û Tirkiye de heye, da ku fişarê li ser mesede durist bike û tenazûlatan pêşkêş bike û deveran radest bike. وجالی خبر روانگاه سوریه مافی مروان دا زنین کو PYD و مسده رازیبونکه دستپیکی لسر دستپیشخریه روسیا برادستکرنا دبرین کردی لروجهالات چم فرات نشان دانو گوتو بیجی هینا بردوامن. هروها جدر آگهدار ناوروک اجوی نشان دا PKK بو بنگه حمیمیم لازقی اشکره کرو گوت کو دشانده دا دو برپرسیارن قندیل هبونو برپرسیارن اولهین پلا بلندن رژیم اسد آماده بون. وی جدر آگادار گوت کو د جوینا حمیمیم ده بریارا وکشان هیزن امریکی جو سوریه هاتا گوتو بشکرن و روناهی خسنا سر رچاوانیا جهگرتنا هیزن امریکی لروجهالات چم فرات پشتی وکشانه. نوچین ما بداوی هاتن شادو بختور بن.